Tewhîd û êkatiya Xuda. Fere bizanîn Xudayê me yê pak û paqiş êkî bi tinê ye, bê şirîk e, bê heval e, çu hevkîf û hevdengêt wî nînin û nabin jî. Xudayê me di zatê xwe yê mubarek da êkî bi tinê ye û di sîfet û esmayêt xwe da. Bo kirdar û fi'lêt Xudê çu harîkarî û yardimçî nînin. Nabît em çu şirîk û hevala bo Xuda çêkên di Rebbîniya wî de ku her ew tinê Xudankerê va alema hemya ye. Her dîsa nabîtin di îbadetî de û di uluhiyeta Xuda de em çu hevala û şirîka bo Xudê Teala çêbikeyn. Xudê Teala kerem ketun bêjîtin. Qul huwallahu ehad, Allahu's-samed, lem yelid we lem yûled we lem yekun lehu kufuwen ehad. Dibêje ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, Xwedayê min Ehed e, êkî bi tinê ye, bê şirîk e, bê heval e, Samed e, hemî mexlûq muhtacî Xweda ne, minneta bi Xwedayê hey, Xweda Teala muhtacî kesekê nîne û minnet jî bi kesekê nîne. Ne Xweda ji kesê bîye û ne kes jî ji Xweda bîye. Wekî Xweda wiştî Xweda kesek nîne û qet nabît jî. Her dîsa di vê ayeta jêrî de bo me aşkira dibîtin demê ku Xweda dibêjîte Pêxemberê aleyhîsselatu weselam, Ka bêje eva Qureyşêt muşrik jî çenda dixirhayne, Qul men rabbus-semawati wel-ard, qulillah, tu bêjê pa kî ye Xwedayê erd û esmana dê bêjin Xwedê ye Allah e. Yanî Qureyşiya di rubûbiyetê de ku Xweda xwedanker e, Xweda rezzaq e, wa çû şirîk bo Xwedê Teala çênedikirin. Hindîke tewhîde sê parça pêk têtin. Tewhîd ku Xwedê Teala êkî bi tinê ye zat û esma û sîfatê di xwe de. Xwedê Teala êkî bi tinê ye di Rebbîniya xwe de. Xwedê Teala êkî bi tinê ye di uluhiyeta xwe de. Yanî di îbadet û hukmî de her dîsa vê tu wî bi tinê binasîn û bizanîn. Çawa Xwedê Teala Rebb e ku ew Xaliq e û Raziq e û tedbîra umûrê hemî mexlûqayê di destê wî de, wî bi tinê ev kaînat û mexlûqe hemiyê dixulqiyet kirîn. Eynen wesa Xweda Îlah e jî, yanî ferebes em îbadetî bo wî bikeyn û her hukmê wî bi tinê ser xwe carî bikeyn. Hukmê kesekî dî ne, nabît em pê qayil bîn û razî bîn, bes hukm hukmê Xuda ye, Ela lehul xelq wel emr, xwe heşyar bikin, her Xuda tinî hûn ê çêkirîn û emir jî her emrê Xuda ye. Xwedê Teala êkî tinê ye di Rebbîniya xwe de, Xwedê Teala Rebb e, Hindîke Rebb e, Xudanker e, Serwer e, Malik e, hindîke Xuda ye, Ew, ew, wî bi tinê, yanî em ê çêkirîn û her ew bi tinê ye ku det û nedet, saxitket û mirînîtin, zerer û ziyan û serferazî û şikestin, man û mirin û rizqdan û hemî tişt her bi destê Xwedê ye, bi destê kesekê nîne. Vê cahindîke beşer e et fitreta xwe da jî, yanî têdigehîtin heke wijdana xwe xirab neketin her Xuda bi tinê ye yanî Reb. Iş bilî Xuda kesek xaliq nîne. Iş bilî Xuda kesek rizqî nadet. Iş bilî Xuda kes vê kaînatê, va mexlûqa yanî umorê twa tedbîr naketin û bi rê ve nabetin. Heta muşrikêt Qureyşî demê Xwedê Teala Pêxember aleyh selat we selam Pêxember hinartiye nav xwe da, ewa îbadetê senem û pota dikir, belê li gel hindê jî ewa zanî ku Xwedê Teala Rebb e, î'tîraf bi Xwedayê dikir ku Rebb e, ew bi tinê ye yê ku ev beşere hemî çêkirîn, ev kaînate erd û esmane çêkirîn, baranê didet, Her ew e yê rizq di destî de. Ewa zanî ku senemê twa ev çende pê ve naêtin. Ev e demê Qur'ana pîroz vê çendê bo me aşkira diketin. Heker tu bêjî ewa ey Muhammed aleyh selat we selam. Ka ew kî ye rizqê ji erd û esmana bo hewe didet? Ew kî ye guh û çav dayne hewe? Ew kî ye tiştê saxiş yê mirî tînte derê û yê mirîş yê sax tînte derê û mora tedbîr tedbîra alema hemiyat ketin û kar û barê di vê alemê û vê kaînatê bi rê ve dibetin her dê bêjin Xuda bi tinê ye. Yanî wa îtîraf dikir ku Xuda Reb e. Belê wa îtîraf nedikir ku Xwedê Teala îlah e, ku musteheqî îbadetî ye, ku musteheqî hindê ye mirov qanûna wî her bi tinê ser xwe carî biketin. Dîsa ev sûrete jî dibêjît, Welein seeltehum men xeleqes-semawati wel-erde leyeqûlunne xeleqehunnel-ezîzul-elîm. Heker tu bêje wapa kê esman û erd çêkirîne, afirandîne, dê bêjin Xwedayê Ezîz û Elîm yê dixulqiyet kirîn. Heker tu bêje wa men Rebbus-semawati s-seb' we Rebbul-arşil azîm seyeqûlûne Allah. Dîsa tu bêjî pa kî ye Xwedayê erd û esmana, Xwedayê heft esmana, Xwedayê erşê mezin dê bêjin Xweda. Welein seeltehum men xeleqehum leyeqûlunne Allah feennâ yûfekûn. Eger tu bêje wapa kê hûn çêkirîne, dîsa dê bêjin Xwedê. Tu bêje wapa hûn boçî serê xwe bad den, hûn boçî naêne rayê, hûn boçî îbadetî bo vê Xwedayî naken.